دو بپرسیارên Amerîkî plebilên dibêjin welatê Rûsya gefê li milyonên Sûriyan dike biriya bikaranîna vîto li dijî biryara netewên yekgirtiya derbarî mîkanîzma gihandina alîkariyên mirovî bo navxaka Sûriyê diriya sînor re. Her du berpirsiyarên Amerîkî Pope Menendezê serokê Komîta Peywendiyên Derve di Encûmena Pîrên Amerîkî de û mezînê komariyan di heman komîteyê de cîmrîş di daxuyaniyeke hevbeş de ragihandin ku her 6 mehan welatê Rûsya di Encûmena Ewlehiya Navdewletî de vîto li dijî biryara netewên yekgirtiya derbarî dirêjkirina demê mîkanîzma gihandina alîkariyên mirovî diriya sînor re bo welatiyên sivîl li Sûriyê bikartîne. Serbarkirin ku ev yeke gefê li jiyana bê milyonên welatiyên Sûriyên ku li hundirê Sûriyê dijîn dike. Lewma pêwîst e dema dirêjkirina mîkanîzma gihandina alîkariyên mirovî bo navxaka Sûriyê bo dema saleke din were dirêjkirin. Daxuyaniyê serbar kir û got jî mîkanîzma gihandina alîkariyên mirovî bo Sûriyê biriya sînor demara jiyanê ya milyonên welatiyên Sûriye. Daxwaza dengdanê li ser nûkirina mîkanîzmê û dirêjkirina demê vê mîkanîzmê bo dema 12 mehên din bo navçeyên li Bakurê Rojavayê Sûriyê ji tivaya endamên Encûmena Ewlehiya Navdewletî kir bi armanca rêgirîkirin li rûdana kereseteke mirovî mezin li heman navçeyê. Herwiha ji alî xwe ve Martin Griffiths birêkarê emîndarê giştî yê karûbarê mirovî û hevrêzkarê hewarçûnê di rewşên awarte netewên yekgirtî de daxwaza dirêjkirina demê mîkanîzma gihandina alîkariyan biriya sînor bo deverên li Bakurê Rojavayê Sûriyê bo dema saleke din kiribû. Serbar kir jî ku dirêjkirina mîkanîzmê wê derencamên erênî dwarê mirovî de di mehên bêde bi destxwe ve bîne. Navborî di civîna Encûmena Ewlehiya Navdewletî de dabûzanîn ku banga netewên yekgirtî derbarî komkirina alîkariyên darayî bi qasî 5.4 milyar dolarê Amerîkî wekû alîkarî ji Sûriyê re di sala 2023 nehat pêkanîn û kêmtir 12 ji sedî ji gujmê pereyan yên ku hatine destnîşankirin ji bo Sûriyê hate komkirin. Weke berpirsyarê navnetewî daye xuyakirin jî ku beriya nihat tu carî di dîroka vê milmilaniyê de perepêdanek lawaz bi vî rengî nehatiye tomarkirin. Lewma daxwaz ji welatan kir ku sozên xwe bicî bînin derbarî pêşkêşkirina alîkariyan divê mehê de bo gelê Sûriyê û welatên cîraniyên ku pêşwaziyê li penaberên Sûriyê dikin. Herwiha berbara û dwar di balyoza Brîtanî netewên yekgirtî de jî ragihand ku welatê wê soza pêşkêşkirina 109 milyon dolarê Amerîkî wekû alîkarî bo gelê Sûriyê daye. Daxwaz ji Rûsyayê jî kir ku ew jî ji alî xwe ve alîkariyên darayî pêşkêş bike. Roja dehê vê mehê demê mîkanîzma gihandina alîkariyên mirovî diriya sînor re bo navçeyên li Bakurê Rojavayê Sûriyê bidawîtê. Lewma daxwaza demê dirêjkirina vê mîkanîzmê bo dema saleke din têkirin da ku jiyana bi milyonên Sûrî nekeve metirsiyê de û kareseteke mirovî li heman navçeyan durust nebe.